Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e. Belê temaşevanên hêja, carekî din bi xelekek nû ji bernameya zimanê me em bûn mêvanê we. Îro jî waneya me pir girîng e. Ji xwe me pirtûka yekê ji refê yekê pirtûka seretayî me bi dawî kir. Îro jî em ê pirtûka duyem dest pê bikin. Mijara yekê, di mijarê de çi tiştên girîng hene? Awayê nivîsê, awayê xwendinê û hinek cureyên xalbendiyê jî hene em ê niha bo re parve bikin. Belê şagirtên delal hûn jî amade bin. Pirtûka refê duyem ya seretayî. Di vê pirtûkê de gelek agahiyên girîng hene. Seretayî zimanê kurdî. Di vir de jî wekî beşê wekî pirtûka refê yek çend mijar yan jî çend beşên ji hevdu cuda hene. Beşê yekem mijar in. Beşa yek xwendekar. Hûn li vê derê çi dibînin? Xwendekar in li dibistanê ne. Di nav van xwendekaran de gotûbêjek çêdibe. Gotûbêjek çêdibe. Şagirtek li vê derê behsa dema ku destpêkê diçe dibistanê behsa çi li wê derê çi dîtiye, çi çêbûye li wê derê behsê dike. Ev mijar çawa wê li ser lênûsê bê bikaranîn? Me got rêbazê nivîsê tiştê herî girîng di ziman de rêbazê nivîsê ye. Ji xwe gelek cara me tîpên xwe yên kurdî gotin, me mînakê wê anî, me hevok birin peyv. Lê belê îro mijar e. Mijar ji hevokan pêk tê. Ew hevok dema tu mijarekî bêjî gerek hevokê te bi hevdu ve girêdayî bin. Hevokê te xwedîwate bin, bi hevdu ve girêdayî bin. Em bêjin zivistan hat? Ne. Dinya germ dibe. Şaş e. Zivistan hat, dinya sar dibe. Hewa sar dibe, berf dibare. Yanî divê hevokên te bi hevdu ve girêdayî bin. Tê vê mijarê, di hundirê vê mijarê de bêhnvedan heye, bidawîbûna agahiyekê heye, pirsek heye, em bêjin matmayîbûyîn heye, jêr dibêjin baneşan, teecub yanî heye. Ev jî hêdî hêdî em ê wan bi hevdu re nas bikin. Niha destpêkê wek mijara xwendekar em ê çawa çi rêbazî li ser lênûsa xwe binivîsin, bi çi rêbazî yanî li ser lênûsê vê mijarê sererast binivîsin. Ji xwe me di depa xwe jî kiriye wekî lênûsekê. Xetê me di pey hev de ne, em ê niha bi hevdu re bişopênin bi çi awayî em ê binivîsin. Niha ev ne lênûs e. Lênûsa me ye. Yek ji we lênûsa xwe bide min. Mîna vê derê. Ev lênûs e. Destpêkê em ê binivîsin. Em dixwazin binivîsin. Em cih de ji vir dest pê bikin heya dawî, ji vir dest pê bikin heya dawî dev jê berdin. Nabê. Ji xwe li vir mewdû mijar e yanî ev îşê xwe em pê naynin. Li vê derê. Şagirtên delal, destpêka lênûsê dawîbûna lênûsê ye. Bi qasî ka pênûsê? Bi qasî valahiya pênûsê tê pênûsa xwe bînê tê li vir bideynê. Valahî baş çêbû ne? Tê li vî alî jî pênûsa xwe li vir deynê. Gereke nivîsa te ji pênûsê û vir de hetanî hedê ku te daniye. Çawa? Weke vir. Em bêjin ev hedê pênûsê ye. Heta nêvî hedê. Sînor ji lênûsa me re bên dayîn. Yanî em ne ji vir dest pê bikin. A em bêjin a dar. Em ne ji vir dest pê bikin. Gerek dike em ji vir dest pê bikin. Hinekî valahî li derdora lênûsê bihêlin. Ji bo rêbazeke xweş bê dayîn. Di hinek lênûsa de xet hazir hene. Lê belê di va lênûsa de gerek em ji xwe re fêr bibin û wan şagirtê biçûk jî zarokan jî temaşevan jî dikarin yanî dema ku nivîsekî binivîsin dikarin balê bikişin ser vê. Dema zarokê xwe fêrî kurdî bikin Lê nûsê destpêkê ji xwe peleke spî ye. Tê destpêkê lê binêrê. Tê valahiyekî li vir çêkê, vê derê valahiyekî bihêle tê dest bi mijara xwe bike. Jixwe destpêka mijarê, mijar, dema tu binivîsê destpêkê du rengê pênûsayê bi te re hebin. Yek sor, yek şîn, yek reş, yek şîn yanî ev jî her mirovek yanî gor daxwaza xwe dikarê binivîsê. Destpêkê tê mijara xwe binivîsê bi xetê mezin. Bi tîpên mezin. Xwendekar. Destpêka mijara me li ser navê xwendekar e. Spas. Li vê derê şagirteke behsa xwe û dibistanê dike. Şagirtno, me got em valahiyê li vir bihêlin û valahiyê li vir bihêlin. Lê dema te valahî hişt. Niha em ê bêjne we em ê çawa binivîsin. Me got valahiya me wê ji vir heta vir bê. Ne. Niha em ê mijara xwe nû dest pê bikin. Jixwe şagirtên delal. Me got dema ku xeta te mezin bê tu valahiyek dihêlî diçêyeke din. Lê weke niha vê derê yanî nivîsa me biçûk e. Em dikarin rehet binivîsin tê de. Ji ber ser depê ye jî. Sala me ya xwendinê dest pê kir. Piştî bêhnvedana havînê sala me ya xwendinê dest pê kir. Min vê derê valahî hiştiye. Na. Yalla tiştek nabe. Niha em diçin refa duyem, pêwîst e em ji bar bêtir bixebitin, waneyên me yên îsal berfirehtir û cudatir in. Heke em li ser Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin. Em ê di ser bikevin. Biborîn. Ku der? Mamoste em rêz kir. Ya bin? Ya herî dawî. Mamoste ji me pirsî. Havînê. Yanî karê ku me di bênvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Di pirtûkê de vî awayî ye. Mamoste ji me pirsî. Erê. Deqek em niha lê vegerin em ê şaşê rast bikin. Niha em diçin refa duyem. Pêwîst e em ji par bêtir bixebitin. Waneyên me yên îsal berferehtir û cudatir in. Heke em li ser Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin. Mijara me xwendekar e. Xwendekar piştî bêhnvedana havînê sala me ya xwendinê dest pê kir. Bibûrin hinek şaştî hene carna. Piştî bêhnvedana havînê sala me ya xwendinê dest pê kir. Em hatin dibistanê. Me gelek hevalên xwe yên par dîtin. Mamoste em rêz kirin. Xêr hatina me kir. Paşê em derbasî refê bûn. Karê ku me di bêhnvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Niha em diçin refa duyem. Pêwîst e em ji bar bêtir bixebitin. Waneyên me yên îsal berferehtir û cudatir in. Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin, em ê bi ser bikevin. Kêmasî hene li cem? Kêmasî hene? Şagirtên delal. Ya girîng, ya girîng li cem me maye. Di waneyên pêşiya me de em ê bêjin çi tiştê ku bihêlê hevokê me sererast derkevin, ew tiştê ku bihêlê em hevoka bêhtir fêm bikin û tê de tê bigihin. Ji xwe di vir de ev nîşaneyên xalbendiyê hene. Mîna bêhnokê, xal, xal li vê derê. Yanî ev di waneyên pêşiyê de em ê ji we re bêjin çi ne. Lê niha em li rêbazê nivîsê meyzîn. Ji xwe me got em nagihênin destpêka lênûsê. Vir jî valahî heye. Hûn dibînin. Vir jî valahî heye. Vê derê jî valahî heye. Me negihandî heya dawî. Çend peyv hene dirêj in mîna duyem. Em bînin vir wê pirsgirêk çêbibe. Yanî wê pir valahiyek bimîne û em vir jî temam bikin wê bigê heya vê derê. Ev xêzik heye peyva dike du beş. Yanî nêvî nêvî peyvê li vir e nêvî li vir e ev xêzik wana dike yek. Dema ku em vê jî deyn şertek heye. Gerek e ya ku tu li jor binivîsê û li jêr binivîsê gerek e ya jor kitekirî be. Gerek e kite be du yem. Hûn baş bala xwe didinê de li vê derê jî ha Ti na. Ha ti na. Ji xwe na yek e. Ha ti na. Çê nabe em bêjin hat i na. Gereke ya ku li vê derê tu qut bikî gereke bibê kita. Nûka tu qut bikî. Vê hûn baş bala xwe bidin. Bêhn veda na. Bêhn veda na. Xwendekar. Em carekî dua bi hevdû re bixwîn baş bala xwe bidinê de. Xwendekar, Piştî bêhnvedana havînê, sala me ya xwendinê dest pê kir. Piştî bêhnvedana havînê, sala me ya xwendinê dest pê kir. Em disekinin. Em hatin dibistanê. Me gelek hevalên xwe yên par dîtin. Mamoste em rêz kirin. Xêrhatina me kir. Paşê em derbasî refê bûn. Karê ku me di bênvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Niha em diçin refê duyem. Pêwîst e em ji par bêtir bixebitin. Em li ba we xala bisekinin. Waneyên me yên îsal berferehtir û cudatir in. Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin, em ê bi ser bikevin. Çê nabe em bêhnokekî yanî bêhnekî vedin li vê derê û tiştek tune ye. Gerek e cihê ku bêhnok lê hebî em li wir bêhna xwe vedin. Careke din em bi hev re yanî ez ê bixwînim û paşê yek di do ji we rabin bixwînin. Xwendekar, Piştî bêhnvedana havînê sala me ya xwendinê dest pê kir. Em hatin dibistanê. Me gelek hevalên xwe yên par dîtin. Mamoste em rêz kirin. Xêrhatina me kir. Paşê em derbasî refê bûn. Karê ku me di bênvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Meyzênin li vir mişaştiyek kir. Me bêhna xwe veneda. Karê ku me di bênvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Gerek e em ha ji bêhna xwe jî hebin dema em dixwînin. Destpêkê rêbazê dayînê piştî wê rêbazê xwendinê. Yanî heta em fêrî xwendin û nivîsê ziman nebin em ê nikaribin fêrî tiştekî bibin. Carekî din em bi hev re karê ku me di bêhnvedana havînê de kiribû bi derbekê re em dibêjin. Bêhnok rehetî tune. Karê ku me di bêhnvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Li vir di bêhna xwe vedidê. Niha em diçin refa duyem. Pêwîst e em ji par bêtir bixebitin. Waneyên me yên îsal berferehtir û cudatir in. Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin, em ê bi ser bikevin. Kesek ji we karibe bixwîne? Kerem ke. Xwendekar, piştî bêhnvedana havînê, sala me ya xwendinê dest pê kir. Em hatin dibistanê. Me gelek hevalên xwe yên par dîtin. Mamoste em rêz kirin. Xêrhatina me kir. Paşê em derbasî refê bûn. Karê ku me di bêhnvedana havînê bêhnvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Niha em diçin refa duyem. Pêwîst e em ji par bêhtir bixebitin. Waneyên me yên îsal berferehtir û cudatir in. Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin, em ê bi ser bikevin. Her bijî. Kerem ke. Xwendekar, Piştî piştî bêhnvedana havînê sala me ya xwendinê dest pê kir. Em hatin. Dibistanê me gelek hevalên xwe yên bal dîtin. Mamoste em rêz kirin, xêrhatina me kir. Paşê em derbasî refê bûn. Karê ku me di bêhnvedana havînê de kiribû ji me pirsî. Niha em diçin refa duyem. Pêwîst e em ji par bêhtir bixebitin. Waneyên me yên îsal berfirehtir û cudatir in. Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin, em ê bi ser bikevin. Her bijî. Kerem ke. Xwendekar, Piştî bêhnvedana havînê sala me ya xwendinê dest pê kir. Em hatin dibistanê. Me gelek hevalên xwe yên bar dîtin. Mamoste em rêz kirin, xêrhatina me kir. Paşê em derbasî refê bûn. Karê ku me di bêhnvedana havîn de kiribû ji me pirsî. Niha em diçin refa duyemî. Pêwîst e em ji par bêhtir bixebitin. Waneyên me yên îsal berfirehtir û cudatir in. Heke em li ser waneyên xwe baş bixebitin, em ê bi ser bikevin. Her bijî. Belê şagirtên delal, em gihan dawiya waneya xwe. Belê temaşevanên me yên hêja û delal. Îro jî em gihan dawiya vê waneya me. Waneya me ya destpêkê ji pirtûka Seretayî Refê Duyem. Em hêvî ne ku we sûdekî baş jê wergirtibê, em hêvî ne ku hûn rista zimanê kurdî li bingeha wê vegerînin, awayê nivîsa mijarekî li ser lênûsê bi rengekî baş, zelal bê nivîsîn, dengê tîpan bi awayekî xweş bê xwendin. Em heta xelekek din hêvî ne ku hûn di xêr û xweşiyê de bînin. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.